Xelkê gundê Bilêcana navçeya Çelê ya Culemêrgê piştî sih salan gel dîlan û şahiyek bêhempa vegeriyane gundê xwe. Rastî keyfxweşiya gundiyan hevceyî çi gotinan nehêla. Keyfa me ye, Xuda em ê dêş ket hebeyê me do gund ku em hebên gundê xwe em keyfxweş. Gundê Bilêcanê tê zanîn di salan 1990 de ji ber pirsgirêkên navbenda dewlet û pkk hatibû valakirin. Salane Bilêcaniyan daxwaza gundê xwe dikirin. Ew daxwaziya wan îro hate cih. Waliyê Culemêrgê Alî Çelîk ser navê dewletê destûr da welatiyan dabişne gundê xwe. Îca tabî piçekê bê av e dibêne bilêcana bê av e wextkê dî nexwe bo xweşiyê û bo zewqê û bo mawten û bilêcan tu gund dişî bî bilêcan nabînî. Bilêcan gelek gundekê xweş e. Tabî ke ve ser sale jî me berdaye em ca gîne me ev ket hati sawa û kovlêt bobê xwe. Eku bêjin em hati me geşt û seyana xwe ki em keyfxweş in gele em bo jî Gelek teşekkûra wî jî dike newê ev û ke em berê me daye vi gunde em hatîne vi gunde me bi çikêt xwe înane me berdane van derane da bi xwe dileyîzine û dî dikin keyfxweşi. Gund bi salan bêdeng bû. Lê belê ew bêdengiye cihê xwe da stran û gowendan. Gelek mutlu me tatu gundê xwe ev 40 kete sal ez taze tatu min gundê xwe. Em 80 vê gundê de çûyne. Ez taze teme gundê ku ez vê gundê de çû ez 30 salî bûm. Bilêcanê vegeriyana ser gundê xwe lê belê ew gundê sih salan pêş niha hêlayne qet nemabû. Gundek xirabûyî dar ser berê nemayî, gundek vêrankirî pêşwaziya wan kir. Niha daxwaziya gundiyan ew e dîsa wekû berê gundek awakirî dengê cûk pez û stranan ve reng dayî hebît. Dîsa vegerine ser gundê xwe wekû berê gundê xwe cotkariyê bikin. Senar Salih, Kurdistan 24, Gundê Bilêcan, Colemêrg.